Huner di malbatê de gelekî dewlemend bî. Bavê min rehmetiyê hunermendekî gelekî dengê wî xweş bî, hevaltiya Arifê Cizîrî rehmetiyê, Hesenê Cizîrî bi ware ew malbat em ser huner mezin bîn û me gelekî hestekî zêde bû bi nisbetî min ku bikarim bi dengekî kurdî resen Bistirînim. Huner cem min hub bibî ne wekû karekî profesyonelî bî. Ji ber karê min jî hebî karê mamostahiyê hebî wekû mamostayê cografî û dîrokê. Lê gava ez hatim Ewropa jî dîsa jî ew hest li cem min hebî ku ez xizmeta çand û hunera xwe ya kurdî bikim. Piştî wê ez pê hesiyam ku keçek dît famîliyê de dengê wê gelekî xweş e. Ew jî Narîn bû. Min piştgirtiya wê kir û Narîn jî niho bûye hunermendekî ji xwe zêde. Jînim jînim ez jiyanim ez jiyanim ez imkan ya eşq û vînê taca ciwan ya cîhanê. Ez jî hez dikim bi rêya programa Diaspora spasiya bavê xwe yê hêja bikim ku nêzî 20 sal in digel min e. Wekû bavekî di min gel min teamul nake, ez dikarim bêjim wekû nîzîktirîn hevalê min e. Çavê te çavê xezala, rûkê te rûkê sorgula, dilê min bû derya kula, dilê min bû derya kula, wan çavê te, wan çavê te. Çûm Cizîrê wê bergirê. Temenê min nêzî heft sal bû min hez ji strangotinê dikir. Dema ku hatim Swêdê min gelek hezkirin û piştgirî ji bavê xwe wergirt da ku ez bikaribim ez jî şûna wî li ser karên xwe yên hunerî berdewam bikim. Ji ber ku hezkirina min ji miletê min yê Kurd re gelek bihêz e û ji Kurdistanê re jî her wisa min hez kir di hunera min de wekû peyamên bihêz hezkirina min ji zimanê Kurdî re, ji jina Kurd re, ji muzîka Kurdî re di stran û helbestên min de hebin. Hêvîdar im em di programa Diaspora de bêhtir behsa jiyana xwe bikin, bêhtir behsa tecrûba xwe ya malbatî bikin. Bînerê me bin. لە سلێمانی یا لەو شوێنانەی کە کەمتر گوێیان لە کرمانجی بووە یانی بەرکەوتنیان نە بەرێکەوتنیان نەبووە لەگەڵ ئەوانەی بە کرمانجی قسە دەکەن کە دەڵێی نارین فەقێ دەیناسن بەڵام کە دێی ئەو شوێنانەی بە کرمانجی قسە دەکرێ یەکسەر پێت دەڵێن ئۆ باوکی هونەرمەند جودی ئەو زۆر کەسێکی ناسراوە دەنگێکی تایبەت و خۆشە. ئەمشەو هەردووکیان لێرەن، هەردووکیان میوانن، گەلێکی بخێراتن. مامۆستا جودی گەلێک گەلێک بخێراتن. دەستپێکی کارێ هونەری دناڤ ماڵباتات ئەز دزانم ماڵباتەکە هونەریە مەزن دەستپێک بە مامۆستا جودی بوویە لتە دەست پێ کرد ئانژی بەری توژی هونەر هەبوو دناڤ ماڵباتێدا؟ Ez benî berê min bavkê min bavkê min goranîbêjekî gelekî bi nav û deng bû. Ehmedê Feqe digotanê. Di xortaniya xwe li gel Nemir Arifê Cizîrî gotiye û wêne jî hene, wêne cem me hene ku Arifê Cizîrî bi tembûr jê re dide û evî strandiye. Û goranîbêjê Cizîra Bota jî gelekî nêzîkî wî bûn. Ew jî em bi xwe jî eslê xwe xelkê Cizîra Bota ne. Li Dêrikê wekû gencekî min jî wekû gencekî welê zewqa keyfa min hebû guhdariya dengê bavê xwe dikir. Dengê min jî xweş bû. Bavê min zû fêr bû, zû diqet kir ku min dengê min xweş e. Car bi car min pêre goranî min digotin. Yanî wekû wekû refereng yanî pêre min gorê. Ser wî ser wî asteyê ez wekû xortek gencekî min ji huner hez kir û ez rabûm û bi dest yanî yanî huner wekû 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 hubbî. Yekem strana te di salên heştiyan de bû ku te wekî bêjin profesyonel te stran got ne? Profesyonel ez bawer im yanî nayê bîra min serê 100% çi stran bû wekû profesyonel lê em bijin stranên folklorî çi strana folkloriya xweş ji em bijin Hesenê Cizîrî an Arifê Cizîrî min dengê wa bi rastî jî bi şêwekî profesyonelî min avazê wa kiriye. Arifê Cizîrî yanî em bijin Aman cîran li cîranê. Yanî yek ji wa goraniyê ku em bêjin kêfa min pê dihata û min gelek xweş digirt. Belê. Ew qasî huner di nav malbata we de kûr bûye û bavê te û paşî Narîn Xanim jî piştî te an jî digel te naha strana dibêjit. Lê tu di raporê de dibêjî strangotin bo min hobî ye. Belê. Çima nebû wekî dibêjin profesyon, çima nebû pîşeyek? Yê min li ber min yanî xwendina camia Zanîngeh. Zanîngeh min dixwend. Cografîk û dîrok min dixwend. Mamosta bûm. Min pêwîstê ewe nebûm ku herim şahiya û daweta ji bo jiyana xwe ser. Û stranbêjê Kurd yanî mecbûr bû di wê demê de. Dengbêjê Kurd, hunermendê Kurd hemî jî serê 99 yanî çi ewê wa tune ne, çi em bijin şehadê bilind tune ne ku ew bikin. Jiyana wa hemî ser dawet û ser ewa. Yanî hemî hunermendê me jî yê ku yê ku mayîn û yê ku çûn ber dilvaniya Xwedê hemî jî feqîra Yanî jiyana we ser wê ew ê bî. Ya min ya min ne. Rast. Nerîm xanim ya te jî hobî ye? Hê jî hobî ye an jî zêdetir e? Ez hobî nabînim. Ser vê asta ku ez tê de berdewam dikim niha hobî nabînim. Hez nakim hobî bê. Hez dikim gelekî bi cidî li karên xwe yê hunerî li ser wê kar bikim. Ji huner gelek hez dikim. Ji muzîka kurdî gelek hez dikim û hez dikim her sal kêm kêm berhemekî min bi ciwanî ji bo temaşevanan re û guhdaran re belav bikim. Belê, lê gelek kes jî dibêjin, min berî bernameyê jî wekî dibêjin digel kesên ku bi rastî li dengê te hez dikin digel wan axiftim. Hemî dibêjin dengekî taybet, dengekî sengîn û kesayetiyeke sengîn lê kêm derdikeve. Kêm miro Narîn Feqî dibîne li ser şaşa, çima wisa ye? Du egerên wên hene. Egera yekem ew e ku ji bilî karên hunerî wekû hûn dizanin min li ser asta xwendin min macistir bi dest xwe ve anî di warê yasa de, International Public Law, digel Human Rights li her du zanîngehên Stockholm University û Södertörn High School College. Li wê dirê min xwendina xwe min xelas kir û niha jî li ji yek daîreyên herî mezin li welatê Swêdê Swedish Migration Agency li wê dirê wekû karmendekî yê wan ez rojane heşt saet kar dikim. Rast e. Rojane. Û li kêleka wê tu dayik î. Dayik im jî. Min du zarok hene, Ronya û Hêlînê. Niha jî ew li me temaşe dikin. Û di dema korona de hez dikim wê yekê jî bêjim ku dengê û şêwazê staylê min yê muzîkê ez dibînim bêhtir bo konsertên mezin. Yanî hez dikim bi rastî bêhtir di nav konsertên mezin de beşdar bibim. Di dema korona de me karî bi rêya Riksteatern, Riksteatern ew jî navendeka gelekî mezin e ya navdewletî ya welatê Swêdê. Me du konsertên gelek mezin li ser asta Ewropa û Swêdê. Bi rêya wan me du konsertên gelekî baş me encam dan û ew konsert jî li ser asta cîhanî yek ya Newrozê li ser asta cîhanî li qenala MBC Persia hate belavkirin. Ji bo nêzî 40 milyon bîner li seranserê hemî cîhanê hat belavkirin û ya dî jî Voice of Change, Dengê Gorînê, ew hunermendên ku hunera wan bandor kiriye li ser civakê wan dawet kirin û me bi stranên kurdî ez di wê konsertê de beşdar bûm. Wate tu dema xwe gelek gelek zêde li ser Klîp çêkirinê, li ser hevpeyvînan, li ser wan karan gelek dema xwe nabey, dixwazî konsertên mezin yên karîger çêbibin. Tiştên profesyonel. Mamosta Cûdî, Narîn yanî bo te Narîn e, bo me Narîn Feqê ye, ne? Narîn heft salî ye, kêfa wê bi strangotinê yan jî hunerî tê. Û bavekî baş jî dibêje ez piştevaniya te dikim were wisa bike. Carekî seyd carekî min li kar hatim, hatim malê. Ew jî li metbexê alîkariya dayikê xwe dike. Aman û ewan şan paqij dike. Min dît stranekî erebî distrand. Stranekî wele wiha giran yê Ummu Kelsûm digot. Ez jî du deqa sê deqa li pişt derî sekinîm, ez hatim min û hembêz kir. Min got îro pê de wê tu bibî dengbêj. Û bi rastî jî yanî helbet zîrek e. Yarmetî kir û yanî ez serfiraz im û gelekî bextewer im jî ku Narîn yekî meselen hem hem zîrek di xwendina xwe de hem di ewa xwe de û di hunerê xwe de jî zîrek e. Bo te baştir bû ku hunermendekî pir baş be an jî li xwendina xwe baş be kîjan bo te giring e? Her du ez binî. Her du. Her du. Her du bi heve girêdayî ne. Hunermend yanî dengê wê xweş e yanî lazim e xizmeta hunerê xwe bike. Çand û hunera xwe ya kurdî bike. Qonax hebûn, dem hebûn ku tu bêjî ez bêjim ew dûrî hunerê bûye gelek wekî dibêjin di jiyana rojane de gelekî mijûl e. Narîn nizanim yanî ez di wê meselê de ez dijî wî disekinim. Yanî Narîn yanî karê wê karekî profesyonelî ye. Çi karê bike bi şêweyekî profesyonel dike lê katê wê nîne, wextê wê nîne. Yanî ji min re tê xuyakirin ew jî weko hobbî ye. Hobbî ye lê hobbekî yanî bi kurdî çi derê yanî Hezeke, xuliya. Hez dike yanî life hez dike tiştekî wiha yanî pêş bêxê û serkeftî ye. Rast e. Narîn xanim di Dezgehê herî dezgehê ku biryar de li ser koçberan li Swêdê kar dikî, keys tên û gelek cara keysane rast in, keysane ne rast in. Wekî hunermendek hunermend û malbat jî hemî hunermend in. Bo te ne zehmet e ku biryar li ser çarenûsê xelkê bidî ku helsengandinê bi wan keysan bikî. Hunermendbûn dil û eqil. Dil û mejî. Erê, mejî. Di wê gava ku Çawa vê balansê çê dikî? Di wê gava ku ez biryar didim bi rastî pêwîst e ke mirov bi dil hizir neke. Bêhtir ew gerek li rewşek giştî binêrî ka kî heq e biryar bistîne û kî heq e biryar nestîne. Di wî warî de divê em qanûnê binêrine. Gelek caran meselen biryar Bi taybet ew şerê zehmet yê Sûriye hat encamdan, hemû keysên Sûriye û hemû keysên ku bi taybet girêdayî Rojavayê Kurdistanê bû, min ew hemî keys bi rastî ji ber ku wijdanê min qebûl nekir, min ew keys hemû min rakir û min dan bo hevalê xwe wekû rêzgirtinekî ji bo yî mirov. Lê gerek mirov bi dil nefikire, Swîdî jî mentiq in. Swêdî jî dixwazin qanûn, qanûn çawa bê nivîsandin divê li gorî qanûnê biryar bidê. Rast e. Wate kurdbûn karîgeriyê li ser te da çênake ku bêjî wela bila ev e kurd e bila. Wela di wî demî de ne. Heq, heq ne? Rast e. Tiştekî ku bo te gelek giring e berî bernameyê jî te gote min bila em li ser biaxivîn. Bo min mesela jinan gelek gelek giring e. Û te gelek mînak jî înan ku rewşa jinan bi taybetî jinên kurd li Ewropa Ne baş e. Çi mesele? Kêşa jinê eger mirov bi giştî li kêşa jinê binêre, kêşa jinê ez dibînim kêşeyekî cîhanî ye. Kêşa jinê ne tenê bes girêdayî me kurdan e. Lê mixabin di van em bêjin 20 salên borî de keçên me, jinên me arasteyî gelekî nexweşiya dibin çi li Kurdistanê bê yan jî çi li Ewropa bê. Rojane em dibihîsin ku keçên me û jinên me ji ber sedemên civakî, ji ber sedemên olî, ji ber sedemên em bêjin ku ew civaka ku ew tê de ne arasteyî gelekî problem û kuştin û tendûtijî dibin. Ji bê Ji bo vê yekê bi rastî ez gelekî xemgîn dibim. Her dema ku ez dibihîsim jinekî an afretekî çi li Kurdistanê bê yan jî çi li welatê Swêdê bê tê kuştin gelek bilind e. Gelek bilind e. Gelek bilind e. Dikarim wekû rêje ji te re bêjim du sal piştî korona sê grûp hene ke mezin in mixabin ku em Kurd di nav van her sê grûpa de pileyê yekemîn digirin. Kurd, Sûrî, Efxanî. Ku tundûtîjê dijî jinan bi kar dînin li Swêdê. Bi kar dînin beramberê keç û afret. Halet gihane zêdeyîn 3800 halet sala 2021. Gelek e. Rêje gelek bilind e bi rastî. Berê çend bû yanî? Berê kêmtir ji nîvê wê bî. Kêmtir. Berê te gelek kêm dibihîst ku. Hebû, mixabin me dît ku Fadîmê hate kuştin, piştî vê pêla Atrûşî hate kuştin. Niha em dibînin halet gelekî yanî xerabtir e, rewş gelekî xerabtir e. Ez hêvîdar im û min behsa wê yekê jî kir digel bavê xwe, hemû malbatên ku têne Ewropa, çi li Ewropa bin yan jî çi li Kurdistanên bin, meselên olî, meselên civakî nekin di perwerda malbatê de. Yanî bi wî rengî zarokên xwe perwerde nekin. Hewl bidin bêhtir ez her gav dibêjim bavê xwe spasdar im jî bi rastî ji bo wî ku ew yanî ez keça wî me bi rastî lê kulmek bêhtir hezkirin kulmek bêhtir hezkirin û em bikaribin bi diyalog bi xweşî em digel zarokên xwe kêşeyên xwe çareser bikin. Bele. Mamosta Cûdî gelek cara hene ku yanî keçên Kurd in li Ewropa ne dixwazin karê hunerî bikin, dixwazin wekî dibêjin tiştekî bikin ku bi dilê wan e lê dayî û bav ditirsin. Ditirsin ku li ser wan gelek kes biaxive. Wekî dibêjin heyayê me biçe. Ew mesela namûsê me ye, xelk wê li ser biaxive. Kêşa ez benê kêşa yanî em bêjin dîndarî ye, malbat yanî mixabin yanî Kurd yê me wekû malbat wekû malbat qet meseley dînî bo me nebûye kêşe wekû malbat û yê me wekû xortê malbatê jî gelekî rêzgirtin û hurmetî dayikê xwe û xwişkê xwe û keçê xwe em dikin yanî wekû wekû heval e gelekî girîng e ew malba ew sedema wê çi ye sedema wê min wekû xortekî rewşenbîr xwendevan Ez bi wî çavî li xwişkê xwe dinêrim, li wî çavî li keça xwe dinêrim, li wî çaxî li wî çavî li keçê kurda jî dinêrime û bixwînin û xwendin gelekî gelekî girîng e ku keça kurd xwend bixwînê û şehadekî bilind bi dest wergê. Lê wekû mixabin. Malbat hemî ne wekû hev in. Rast e. Eger em vegerin ser mesela hunerî. Stranek heye tu dixwazî strana xwe çêkey, belav key, hinek têst hene, hinek qonax hene. Ew kesên ku berî xelkê têst dikin û qona di van qonaxan de hevkariya te dikin kî ne? Yekem kes bavê min e. Belê. Wekû helbest dema ku helbestek tê ji min re pêşkeş kirin. Ez her tim reya wî, nêrîna wî dixwazim. Guhdar e, gelek guhdar e. Gelek nêrîna wî gelekî ji min ji bo min giring e. Û kesê duwem hevjinê min Elî ye. Silav û rêzên min jê re hene. Silavên me jî heye dibêjin huner wekî dibêjin muzîsyenekî pir baş e. Gelek gelek. Ez nas nakim. Belê. Û ez her tim hewl didim bi rastî ji bo hunera kurdî tiştên baş, karên baş, Helbest digel awazê guncayê bê da ku ez bikarim bi staylekî nû, bi rengekî nû her tim tiştên xweş û ciwan ji bo miletê xwe pêşkeş bikim. Bi rastî ew e jî armanca min. Mamosta Cûdî, em di nav kurdan de dibêjin bav dixwaze kurê wî li wî pir baştir be. Yê min bi eksê, tersê. Yê te bi eksê ne? Keça. Dixwazim keça min baştir be ji kur. Niha Narîn li te baştir e di huner de an ne? Narîn zîrektir e. Bi rastî jî zîrektir e. Zîrektir e. Zîrektir e. Yanî wekû hunermend. Wekû hunermend. Wekû goranîbêj jî. Narîn gelekî zîrek e. Em bijin em bijin yanî ew ê deng de solo deng de û tiştê wisa gelek ji min zîrektir e. Yanî hindik hindik parçeyê muzîkê dixwînê min nikarim. Yanî yê min beşê folklorî e zîrek im. Yê wê beşê teknîka zêde em bijin ku bi kar têne û folklor jî dizanê zîrekê folklor e jî lê wekî dî û çi guhdarî jî nekiriye em bijin muzîka Cîhanî ya tirkî an erebî yanî hindekî yanî weko min guhdarî kiriye ew jî guhdarî kiriye lê dengê wê yanî staylê wê bi rastî jî. Yanî ew performansên ku wê hebûne di konsertên mezin de ku behs kir hebûye ku tu rû binê bêjî bi Xwedê ev e bo min zehmet e hebûye. Nerê xanim ya te tiştekî wisa heye ku bêjî ev ê bavê min dikare bike ez nikarim bikim di hunerê de. Dengê wî yê çiyayî xwezî min dengê wî yê çiyayî heba bikaribam. Li ser ew tona berz, ew dengê resen, ew tona berz ku ew dixwîne miqam û stranên me yên gelêrî yê folklorî xwezî min karîba wî wî staylê bêhtir Xwezî te karîba. Pêca niha hûn dixwazin tiştekî bi hev re bikin. Karekî bi. Ew dengê çiyayî û dengê taybet ku wekî te got Um Kelsûm, dengê konsertan, holên mezin. Wê çi çi jê lê çêbe? Narîn dixwaze tiştekî wiha profesyonel yanî tiştekî. Kulturî, folklorî. Yek an du du an sê sê goranî wekû duwêt ez wê bi hev re bikin. Fikrekî gelekî balkêş e. Hez dikim. Li ser mesela aborî jî tu zanî Karîgeriya wê heye, rast e. Lê pêşerojê re ew pro yanî ew program li pêşa me heye. Ne zehmet e bo te çunkî te digot berî bernameyê jî te digot Narîn bi zehmet e gelek wekî dibêjin çawaniyên wê hene ku qualîtî pir baş be nizam çi be. Yanî Narîn ji bilî ku yanî em bijin folklor dixwîne ji bilî ku ew ê jî yanî hez dike carna rexna jî li min dike baba dengê te li vir e ew e baba nizam çi yanî ez ez guhdariya wê dikim. Xwe jî rexna qebûl dike? Qebûl dike. Gelekî zehmet e qebûl nake. Rexna qebûl dikim belê. Ez jê qebûl dikim rastî jî. Ez jê qebûl dikim. Rast e. Min dixwast bi rastî bêjim niha 20 sal in tu strana dibêjî hunermendî. Piştî 20 sala yanî eger te biryar daba carek din te biryar dida ku bibî stranbêj an na lê di destpêkê de te gote min te got ez vê meseleyê bi tiştekî profesyonel dibînim û bo min gelek giring e. 25 salî dibe yûbîl, yûbîla wekî dibêjin zêwîn em dibêjîn. Dixwazî tiştekî taybet bikî bo 25 salî yan jî li ser nefikirî ta niha? Hemû car hewl didin tiştên balkêş, tiştên ciwan ji bo temaşevanan, ji bo guhdarên dengên min ez ez pêşkeş bikim. Di ajenda û programên min de gelek karên baş li cem min hene ku hêşta min belav nekiriye lê wekû bavê min got mixabin em Kurd, hunermendên Kurd taybet yê ku li derve dimînin heta ku em karekî dikin bi rastî bi gelek zehmetî. Karên gelek baş e. Karên gelek baş di rê de hene û ez ê her berdewam bim da ku ez bikarim bêhtir xidmeta hunera kurdî bikim. Mebesta Narîn ew e yanî Narîn ne yanî karê wê ne karê yanî profesyonel e yanî çawa yanî ne karî jiyana xwe li ser hunerê. Rast e, sedî sed rast e. Ew gelekî giring e. Rast e. Gelekî giring e. Baş e. Gelek gelek spas mamosta Cûdî, hunermend Narîn Feqê ku hûn li vir bûn. Em jî gelek spas dikin. Gelekî xweşhal bûm li gel Rûdaw, li gel cenabê tu. Gelek spas. Spas بۆ ئێوەش کە تا ئێستا لەگەڵمان بوون ئەمە دیاسپۆرا ئەم هەفتەیە بوو هێڵی گەرمی دیاسپۆرا لەسەر شاشەیە پەیام بنێرن دەنگ text بۆی وەڵامتان بدەینەوە تا هەفتەی داهاتووش بێ بەڵا بن.